شاندەکە ئەمریکی بە سەرۆکاتیا شاندەی واشنتۆنیە تایبەت ji بۆی سووریە گەهشتە تورکیا و وەکە هەتیە ڕاگەاندن پرۆسەیە بەکشانە هێزên ئەمریکی ji Sûriyê wê mijara serekeya gotûbêjiyan bê. Di hevdîtineka televîzyonî de Mewlûd Çavuşoğlu wezîrê dervê Tirkiya ragihand ku ew ê li gel James Jeffrey şandê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê proseya vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê gotûbêj bike. Herwiha Mewlûd Çavuşoğlu dizanîn ku navçeya aram û wergirtina çekên Amerîkî ji çekdarên yepekeyên ser bi pêde ve çendên mijarên henûkeyî ku bi rewşa navçeyê ve girê dayîne dê civînê divê werine gotûbêjkirin. Wezîrê dervê Tirkiya got jî heta weka niha tuhurgilî derbarê avakirina navçeya aram nînin. Lê tekez kir ku pêwîst e her biryarek divê derbarê de werê standin لەگەل تورکیا هەماهەنگی و ڕاوێژکاری وەرێکردن. مەولود چاوشئۆغلو گوتی ku nabê navçeya aramiya ku biryara li Rojavayê Kurdistanê werê avakirin mîna navçeya Herêma Kurdistanê bê û eger heye pêşniyara 20 mîl li gorî pêşhatiyan û coğrafyayê werê guhartin. Di berdewamiya gotina xwe de Oğlo tekez kir ku Tirkiye karê bi tena xwe navçeya aram ava bike û di heman demê de Tirkiya rêgiriyê lê tu welatekî nake eger bixwaze beşdariyê di avakirina navçeya aram de bike. Biryara de serdana xwe de James Jeffrey şandê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê ji bilî wezîrê dervê Tirkiya li gel Ibrahim Kalên berdewkê serokatiya Tirkiye bicivê. Beriya çand rojan jî Enqere eşkere kir ku peywendiyên nerast navbera Tirkiya û rejêma Esed de hene û Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye amaje bi rêkeftina Adanaya ku navbera Tirkiya û Sûriye de hatî emzekirin kir.